Çavdêriyên ku Amerîka û bi hemahengî li gel Tirkiyê wê li ser sînorê Kurdistana Sûrî bi Tirkiyê re ava bikin, me mêvandarî Ebdulbasit Hemo cîgirê Serokê Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî kiriye. Mamoste Ebdulbasit ev dema te baş? Dem baş. Ev gava Amerîkî ku wê hemahengiyê li gel Tirkiyê bikin, wê xalên çavdêriyê ava bikin, tu çawa dixwîne? Berî her tiştî dem baş ji bo temaşevanan. Ev tifaqeke zû de di navbera Tirkiye û Amerîka de berdewam e û helbet beriya wê jî nakokî hebûn lê di dema dawî de nêzîkbûnek baş di navbera Tirkiye û Amerîka û lihevkirinek kirine. Ew rêkeftina di Minbicê de gelek xal hene. Ji wana jî helbet Tirkiye dixwaze di hêla Rojhilatî Ferat re jî wek çawa Lihevkirinek li aliyê min ve jî li wî warî jî hebe. Helbet ew tiştê ku îro Amerîka radigihîne, Wezîrê Berevaniya Amerîka, helbet tiştê cedî ne û tifaq in di praktîkê de, di pêşerojê de wê pêk bên û bi taybet jî piştî ku Komîteya Destûrî bê lidarxistin û civata Astana 28 û 29 vê mehê tê lidarxistin, ew tiştê ku hatî lihevkirin wê di praktîkê de di Dest cî bi cî bibe û evana jî bi rastî tiştê ku ew dewlet li hev dikin divê pêk bê û ew jî tê xwestin ji hêla kesên PYD û xeyrî PYD divê bi cedî li va mesela meyzênê û ew tifaqatê wa dewleta di navbera Rûsya û Tirkiye de gelek nêzîkbûn çêbû û navbera Amerîka û Rûsya Tirkiye de jî ew nêzîkbûn ji ber ku divê Komîteya Destûrî bê ragihandin û Îran ji dervî lêstikê derkeve. Tu dibîne ku ev nimûneya bajarê Minbij e tê bicihkirin li deverên din? Helbet tiştê vexişartî jî hene û tiştê xuyayî jî hene. Tu zanî siyaset berjewendiyên va dewleta Tiştna de nêzîkî hev in, di derna de jî tersî hev in. Evana lê di ser rewşa Bakurê Sûriyeyê bi hev ve girêdayî ye. Yanî îro dema Idlibê jî li hev dikin û agirbesteke demkî têk ve yanî nema dimîne, bi dawaimî wê bimîne. Piştî Astana bawer im wê tifaqatê dî jî li Bakurê Sûriye li aliyê Rojhilatê Ferat jî dest pê bê û ewana jî dewletên Amerîka û Rûsya li gel Tirkiye jî bêguman dewleteke xwedî sînorê hundirê Sûriyeyê 800 900 kîlometr ne mumkin e bê vê akterê mezin di bakurê Sûriye de kes tecawiza wê bike û ew jî stratejîke wê heye û siyaset û etmaê û hedafê wê jî hene lê di vir de Kurd û xeyrî Kurd Em wek Kurd çawa karibin di va berjewendiyê di va herkeftina de çawa rewşa xwe ya Kurd, berjewendiyê Kurd biparêzin, nebin nakokî û qurbaniyên siyaset û berjewendiyên va xelkê ku îro li hev dikin. Baş e di vê hevkêşeyê de cihê PYD'ê çi ye? Di heman demê de cihê aliyên din yên Kurd çi ne? Yên Kurdî. Yanî ew îdara zatî di hundirê Efrînê de nema, ew îdara zatiya radigihand îro bêtir di du herêma de ya Kobanî û Hewre û Girê Spî heta Cezîrê û Amerîka jî ev xalên danîne helbet destpêkeke mimkin e gema ku tiştin ne li gorî Amerîka bibin Tirkiye bin elbet wê bombabaranek çêbibe û niha jî hewldanên Tirkiye çêdibin Evana jî wek sînaryo destpêka wê ye. Ev tiştê ku divê bi rastî gerek e ne weke mesela Rûsya û dema Efrînê hinekî wilo bi kuşt pişt guhê xwe bigirin. Ji ber îro îro planek dimeşê û lihevkirinek heye û berjewendiyên va dewleta îro nêzîkî hev çêbûne û tişt nade jî hê li hev nekirine. Lê di bakurê Sûriyê ez bawer im bêhtir neqşa lihevkirinê zêde baş dibe di navbera Zemînek baştir jî di navbera Amerîka û Rûsya dibe, belkî heta radeyekê Tidmorê û Sahrayê Tidmorê ji ber ku ew petrol û tiştê dî hene, hinekî belkî heta dawî li hev nekirina, lê dema ku ev tiştê bakurê Sûriyeyê bi giştî vebigirin wê Îran têk vebibe û naxwazin Îran li sînorê Iraqê jî geş bibe û taybet jî di hundirê başûrê Sûriyeyê. Îro ev siyaset û stratîjiya Amerîkî dixwaze û Rûsya jî tena xwe nikare Îranê yanî zeîf bike di hundirê Sûriyê tevlo Îran di hemû pêş hemû a şêwaya di hundirê Sûriyeyê de hazir e û hebûna wê jî xurt e jî tevlo di warê leşkerî de dixwazin wê tune bikin lê di warê civakî de di warê dînî olî de heta azanê di hundirê Dêra Zorê de jî alana azana şîî diyar kirin ku bi ser keve yanî. Baş e ta çi radeyê Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî wê piştevan be ji vê gava Amerîkî re? Helbet çiqa nêzîkbûnek navbera Amerîka û Tirkiye de dibe opozisyona Sûrî erê dike yanî îro ew yanî bê Amerîka ne mumkin e tu komîteya destûrî bike bê Amerîka tu nikare çareseriya siyasî û qonaxa veguhêz Cinêvê de jî xurt bike yanî ev ena rastiyek e yanî ev tiştê hanê opozisyona Sûrî bi çavekî baş lê dimeyzêne helbet Ji berjewendiyê xelkê Sûrî, berjewendiyê mesleha opozisyona Sûriyê ku Amerîka û Tirkiye nêzîkî hev dibin. Baş e eger nimûneya Minbic û Efrînê li gor planên Amerîkî Tirkî hatin bicihkirin li deverên Kurdî yên din ku niha nav lê dikin Rojhilatê Çemê Feratê Kurd wê ne zerermend bin? Amerîka garantiya herî baş bo Kurda Amerîka mane Amerîka. Proje Amerîkî jî ne li bes Sûriye tenya ye, li Iraqê jî heye. Lê dawî jî siyaset wek me got her tişt dibe yanî berjewendî. Lê xwendina me jî bi gorî berjewendiyê me ye, xelk jî ber gorî berjewendiyê xwe tişta dibêje. Lê ne mumkin e Amerîka bi rengekî wilo sehesanî ji hundirê Sûriye derkevin ji ber ku gelek siyasetmedarê Amerîkî ragihandin û mana me heta DAIŞ têk vece û pijî DAIŞî. Yanî îro ew manat Amerîka garantiyeke baş e ji bo Kurda û ji bo mafê gelê Kurd û ne mumkin e Amerîka wilo weke nezhekê hate Sûriye wê derkeve. Na, divê nexşa Sûriye û Iraqê bi hev re tê avakirin û belkî gelek sînaryo hene. Îro bakurê Sûriyeyê bi tevayî mumkin e tevî Tirkiyeyê bibin û mumkin Sehrayê Iraqê û sînorê Iraqê Urdunê bi hev re tevlî Felûce û Enbar bibin. Îro neqşeke nû ew jî li ser masa Amerîka û Rûsya ye. Mumkin e her du dewletên mezin Îran û Tirkiye jî dixwazin helwestê we hene. Lê dawî siyaset û meşandina projeyê destê Amerîka û Rûsya de ye. Lê bêguman her du dewlet jî Rûsya, Tirkiye û Îran jî akterên herî mezin in di hindurê Sûriye de û çi li Iraqê jî. Ev ana çawa li Îran xurt e di Iraqê de, îro Tirkiye jî xurt e di hindurê Sûriyeyê û ev her du jî welatên Sinî û Şîî jî bêguman Amerîka û Rûsya berbiçav e her du dewletan dixin. Baş e tu wek ku cêgirê Serokê Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî ta çi radeyê dibîne ku ev rêkeftina he dirustkirina xalên çavdêriyê bi hemahengî li gel em Tirkiya, Amerîka û Tirkiya wê bikeve di berjewendiya Kurdan de yan nakeve di berjewendiya Kurdan de? Yanî ew ew tiştê ku yanî tiştê ku kiriye bi rastî yanî îro Amerîka helbet ew ji bonî pêşiya şerekî bisekinînî lê proje Amerîkî heye divê pkk û û PYD'ê ji hev dûr bixe û ev jî Emerîka Tirkiye dixwaze bi dema bê bi lezbûn bi demeke kin de bike. Lê ev tiştê ku niha jî dibe yanî bi rastî jî Emerîka riya şerekî digire û helbet wek çawa tifaqatê li Idlib tifaq li Idlib çêbû Yanî ew tifaqatê li Idlib çêbûne, bi rastî yanî wê nefsa rengî li hundirê Rojhilatê Ferat devera ku şerek di navbera Rûsya û Tirkiye de çênebû û rejîm êrîş neke, li wir jî Amerîka rê li pêşa Îranê li pêşa rejîmê ji ber ku hewldanin hene dixwazin yan jî PYD yan jî Îran bi alavên Qendîlê û xeyrî Qendîlê hinekî dixwazin mumkin e rê li pêşiya nîzam ya Îranê bike. Bawerim Amerîka dikeve di asta him jî rê pêşiya Tirkiye şerekî bo bombabaraneke û li pêşa pêşketina Rûsya Îran heker hat û ew Rûsya li hev nekir. Ev hemû îhtîmalat û sênaryatê pêşiya çavê lê bi erêbûn û geşbû ez bînim baş e ku dema Amerîka hebûna xwe ya leşkerî bên yan jî bi hemû awayê li Amerîka di hundirê Sûriyeyê bakurê Sûriyeyê bi geşbînê em wek Kurd helbet dibînin pozîtîf e bi rastî. Gelek spas Cîgirê Serokê Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî Ebdulbasit Hemû tu li gel me bû, gelek spas ji bo beşdarbûna te li gel me.